Baş bînerên hêja xweş divî di vê xelekê de ji bernamê civanê kevê. Tewerê me yê vê carê li ser giringiya ziman ye di jiyana miletan de. Em dê vî babetî bi anaya Xwedê gengeşe bikin gel diktorê zor berêz Şêrzad Sabrî mamostayê zankoyê û nivîser. Diktor hîn bi xêr hatin spas bo we ku hîn hatin hazir bîn. Zor spas kak Kenan bo vê çavêkeftinê. Mamosta yanî ziman ya bûye rojev yanî rojeveka germ jî roj bo roj yanî nîqaş li ser dihête kirin. Hindek ziman yanî asteng jêr çêdibin hindek ziman li ber nemanê ne. Heger em bên behsê zimanî bikin yan jî ka tu çawa zimanî dibînî yan jî pênase dikî ew ji gelo ew enwana hebûna mirovî ye yan jî tê de wateyeka dîtir ango întîma. Belê. Zor spas kek Kenan. Wekî te nokê gotî rastî ziman okê bî babetê ser vî serdemî. Te piserek ji me kir ku ser pênase zimanî. Me nefit em çin pênasê teqlîdî bînin. Mesela heke tu sekî nav pirtoka de ji derî ser zimanî îhtîmala tu nêzîkî sed pênase bo zimanê bînî. Belê. Her nivîserekî, her zanayekî dîv qutabxana xwe, dîv dîtina xwe pênasa zimanê ya kirî. Ez dîtina xwe disekime zimanî wekî ez dibînim noke ziman wekî yê bî hêvênek bo hemî zanistan. Yanî çawa mamosta? Yanî hemî zanist ez dibînim eger ziman nebit neşin peyama xwe bigehînin. Yanî eger ziman nebit çi derûnnasî bit, çi siyaset bit, heta zanistên petî jî, heta matematîk ew jî ji bilî vîca zanistê dî sirûştî meselen zanistê sirûştî wekî meselen kîmya bit, fîzya bit, her zanistekê dîtir hebe mamoste eger tu peyama xwe neşî bi zimanekî ewî peyamê bigehînî eger yanî zimanekî rewan nebe tu bigehînî îden ew zanist qîmetê xwe bayê xwe di nav Yanî yê seqet e. Yê seqet e, yê leng e. Ji ber hin tênoke Ji ber vê girîngiya zimanî ku ya xasan piştî şerê cîhanî yê duê peyda bû, girîngî bi zimanê hatî dan û wek zanistekê rih û rîşalê di xwe di nav hemî zanistan de heye. Berinde ez zimanê dibînim wek hêvênek bo meyîbûna hemî zanistên dîtir. Belê. Mamosta yanî hewye, welat, umet, dewlet ev hemî çawa em diçên Giringî yan jî çi giringî û senga zimanî di nav van çemkên weke min behsê kirîn de heye? Yanî giringiya zimanî tu dibînî wek ewdî de di nav civakê de. Mesela pê ev e. Belê. Mamosta zimanî gelek giringiya heye. Yanî êk eger noke ziman desthilat e. Çawa desthilat e mamosta? Yanî tu rêka peyamekê, gotarekê tu tişê Çi gotareka ayînî be, çi gotareka siyasî be, tu şê meselen bişê hijmareka xelkê ya zêde bînî ser cadê. Bi gotarekê, rêka zimanê, yanî deselata. Tu şê bi rêka gotarekê yan bi eydiyekê, peyamekê xelkê bizivirînî xwepêşandana dest jê berdan. Tu şê meselen, yanî sekê girîngiya zimanê çend e, mesela wek deselat, yanî tu şê şera peyda bikî. Şera ger mileta peyda bikî peyamekê, bi xitabekê, gotarekê pêjî. Tu şê silhê peyda kî peyamekê. Ev her êk ji me wekî deselat. Du meselen veguhastina rewşenbîrî û şerist rewşenbîriya meselen di çawa ewîdiya gehî keltorekê rewşenbîrekê gehî vê tu bi ziman be. Sê ziman nasname ye. Nasnama civakan e meselen em kurd em bo çi dibêjin em em kurd in. Yanî zimanê me yê bî nasnama me. Wana çimkî me zimanê kurdê nasname ye. Ziman nasname ye mamosta. Her çend e yanî nûke bo me xasna me behsa kurdî em dikin. Heta em navkirina me kurd ji ber çi bûye yanî me ber vî zimanê hene ye. Heke me yanî îk wekî nasnama me çi ye yanî nasnama me em dibînin ku zimanê kurdî ye û her bi navê me wek nejat wekî ew ê dî yên hatine pê navkirin. Ji ber wek netew. Ji ber hindê ez dibînim ziman nasname ye. Yanî kîbûn yanî kî nasname yanî tu kîbûn hebûna te çi ye kîbûna te kî ye kîbûna te ev vî zimanê hene ku zimanê kurd. Lewra ez dibînim girîngîdana bi vî zimanî yanî tiştek gelek girîng e û ji bilî û çend girîngiyê dî zimanê te mamosta. Meselen ji bilî ku meselen sîmbola bû me wek nasname ye wekî Xalidîn bû te gotî dîroka me şaristaniyeta em çawa dizanin ev milete xwedan şaristaniyet e xwedan dîrok e eger ziman nebe eger zimanek me ev tişte nehat te veguhastin bû me em dê çawa zanin mamosta. Ji bilî peywendîkirina rojane û birêvebirina karên asayî nav jiyanê de ve hemî pirêka zimanê ne. Lewra girîngiya zimanê hindî em bêjin. Her kêm Dirêj e. Dirêj e. Doktor Heidegger dibêjît, Heideggerê Almanî dibêjît zimanê min ew meskenê min e, ew welatê min e, ew sinorê cîhana min e. Baş e, tu çawa dibînît? Rast e mamosta. Çunkî bû çi mesele? Ev jî her mesela nasnamawî ye. Mesela nasnamawî ye. Dibêjit bêjit meskenê min e, xaniyê min e, xaniyê min e û ez rêka xaniyê xwe sa dikime dinyayê pê we dibêjit. Ez ez dikime dinya hemî. Ekîd tu bi rêka zimana zimanê xwe tu çi xwe bo dinya hemî dinyasî. Tu kî, tu çî, te çi kiriye? Te çi kiriye, te çi heye? Ekîd ez gel dît nayê me. Yani heke te zimanek te ne yani tu dê çawa xwe dinyasîn bo xelkî. Tu çawa xwe dinyasîn ku tu miletekî, tu çawa dê xwe dinyasîn tu xwedan îdan tu divê wî zimanî tabîrê ji çi bikî, ji hebûna xwe bikî, ji hêza xwe bikî, ji backgroundê xwe yê rewşenbîrî bikî. Belê, belê. Mamosta dibêjin yanî qurmê bihêz, Belê. Qurmê bihêz nahête birîn. Belê. Gelo meselen dibîtin rojekî yekî Kurd meselen bîte Ewropî yan jî bîte Amerîkî. Belê. Çi dibît ev e? Wek yani xwe bikite Amerîkî wek yani mesela çi be mamosta? Kurdekî Ewropa cît yan jî Amerîka cît gel demê borîna demê fêrbûna wî zimanê Îngilîzî yan jî Dît name mamosta ez bînim zehmet e. Zehmet e. Ez bînim zehmet e. Bû çi? Çunkî heke xwe vê gavê sekê heta gelek di kes bine dê bine dê posta wergine di nav mesela Kurdê çûyîne an Erebeke yan Kurdeke yan Kînî Efrîqiyeke çûyî mesela Amerîka tedî serveçûna demî wî parlamentar wî wî tiştek ewî dîtir bes her amaje pê dan ku ev hene esl de çi nejadê wî çi nejadê wî mesela Kînî ye yan Kurd e yan Ereb e yan filan e. Ez dibînim min hayê te ji bîr kirin. Tu ne ji bizane gorî. Li gorî boçûna cenabê te Gelo tu dibêjî yanî ziman mirovî eşkere diket? Ekîd. Aşkera diket mamosta û te tenyasîn ku tu kîyî û tu ji kî ve hatî û tu çend te çend heye. Heta ser vê pirsyara hanê meselen ji bo kesî tineke bo kesî jî em bênê ji bilî wekî tu netewe sekî wekî welat sekî ku tu ser bi kîş welatî ve kîş nasnamê ve ew êk me got wek kes jî mirovî tenyasîn ziman. Meselen yek diaxivit kabirek diaxivit Tu zanî ev mirovê rewşenbîr e. Tu zanî mirovekî tund e. Yanî ne rewşenbîr e. Yan hema diaxivit, axiftina wî ser çi binemaya nîne. Hema yanî digel axivit. Bes çi binemayê dizanisî di axiftina wî de nînin. Tu zanî ji tabîra wî, ji axiftina wî. Mana wî zimanê mirovî derbirînê ji naxê mirovî dike, ji kesatiya mirovî dike. Yanî mirovî dide diyarkirin ka tu kî û tu çend î. Yanî ji zimanî her meselen îhtîmal e meselen tu li erdekî bî, li Ewropa yan li Amerîka yan li Astralya. Bes hema tu bi Kurdî biaxivît yanî bi Erebî da cih de te teqîmekî bo te çêkin. Ser zimanê te. De bişte ev ê he meselen tundrew e yan jî paşkeftxwaz e yan jî. Te tenya sîn. Zanî bo çi te bo te niyasî mamosta. Eger zanî meselen ew welat tu navxwe de baxivî ka çi welat e. Xwe tu wan axivî pî zimanê eger zan ekîd. Çimkî mama bo çi got nasname ye? Çimkî berî tu bêjî hema bizan tu zimanekî dî baxivî ka çi ziman e êk ser teqîma te ser wî ser wî wê nasnameyê ket ewa tu dide ser wî neteweyî. Çimkî ziman rengvedana wî wela tu hîzan tu kesekî tu ser pî întîma te bo filan ew ê cîh ye ekî reng vedit. Belê. Zêde nûke yanî mijareka dî heye ji dibêjin dagîrkirina zimanî û ya ya fikrî ya ya seqafî yanî ya rewşenbîrî. Tu çawa seh dike evê meselê tê? Çawa dagirkirina mamosta? Yanî meselen welatek heye ne bihêz e. Bele. Yan jî zimanê wê çar wekî zimanê kurdî. Bele. Çarçovê wê Çarçovekî ye. Yanî yekî teng e, çarçovekî teng e. Ji bilî kurde kes kurdî naaxive. Bele. Bes îngilîzî meselen zimanê serdem ye. Bele. Amerîkî bê diaxive. Cîhan hemî bê diaxive. Çimkî zimanê Bele. Zimanê zanistî ye. Yê bî zimanê zanist. Zimanê rewşenbîrî. Zimanê bazirganî ye jî. Bazirganî. Zimanê siyasetî ye jî. Bele, bele mamosta. Bele. Bele. Bes Kurdî meselen yan jî hindek zimanê dî hene. Çarçove kirîne. Çarçov kirîne yanî. Tu zanî mamosta vê mesela henî meselen rast e ziman zimanê Kurdî meselen bo îngilîzî yekem sekine çend welata zimanê resmî ye wekî min axir esra dîtî belkî ez ne gelekî hîr jî nebim bes nêzîk e ku 67 welata de Zimanê îngilîzî zimanê fermî ye. Ji bilî ku zimanê elmî be. Heke mamosta ev e zimanekî fermî. Zimanê fermî ye. Zimanê fermî ye li welata e belê belê mamosta e. Ew netew xwe ne îngilîz in. Gelek ji wan ne îngilîz in. Mesela Cunûb Efrîqa ne îngilîz in. Bes îngilîzî. Îngilîzî zimanê Hindê jî zimanê. Ber Hindê zimanê. Resmî ye mesela mamosta zimanê fermî ye wana zimanê her çend çend zimanekî dî jikê teyîn. Bes zimanê îngilîzî zimanê fermî ye li wêrê. Îdin ji ber hindê mamosta evana yanî rast e. Rast e meselen zimanê kurdî zimanekî çarçovekîrî ye. Meselen Herêma Kurdistanê, li Kurdistana mezin em şên bêjin. Kurdistana her çar parçe. Her çar parçe Kurdistanê li vêrê. Bes mana wê ew nîne eger meselen ji me re axiftin dikerê me kêm bin an zimanê me çarçovekirî bin em desta dahêlin. Yani mamosta tu çi meselen bi vî zimanê eger em jêhatî bin em em wek kes, wek rewşenbîr, wek yani em xizmet giringiyeke mezin bi vî zimanê em bidin em şên xwe hêdî hêdî bigehîne vê globalîzman an cîhanîbûna noke eva ku xelk tê de dît vê rewşenbîra vê teknolojiya noke ser dem dayî bes çawa vê em xizmetê bikin mamosta xizmetê bikin rasta ewana belkî gelek hukarê dî harîkaran harîkarî wana bûyne meselen erebî meselen ayîn harîkariya wana bûye ku noke zimanek hebit û û çend welata zimanê standerê 26 27 26 dewleta bir meselen îngilîz meselen desthilata wê û aborî iqtisadê wê welê kiribit ku Nûke zimanê 67 dewleta bit. Fransa meselen tesîra wê ser alemê ku berî nûke selat dewleteka nûke heta vê gavê jî hebûna wê nav cîhanê de dewleteka zilhêz e li 36 dewleta zimanê fermî ye. 36 dewleta. Ew jî dibêjin dewletên frankofonî. Belê. Belê belê. 45 dewlet niye şimdi. Ez 36 wekî min tehsa dîtî mamosta heta 36 dewleta zimanê fermî ye. Renge pitir zêdetir hebin yanî. 45 pê diaxivin. Belê, belê, belê. Bes zimanê fermî 36 dewlet e mamosta. Yanî nekê me. Yanî nekê me mamosta. Îden ev ê tenê ekîd dê zimanekî zimanekî wek zimanekî cîhanî te ber niyasîn. Û zimanê wekî meselen Kurdî ye, Farisî ye, Tirkî ye belkî nifûzê wan a kêmtir bide li dewlete. Bes manaya ew nîne mamosta em desta dabînin bêjin em jî diçin dikevine dî fî zimanî. Bila em xwe pêş bêxin, em dahinana bikin, em nivîsina binivîsin, bila ew bên sobeyî bi xwe tercuma ji me bikin. Wergêrana ji zimanê me bikin û û bijne ev yanî zimanê me wel me biket ku bizanin em kî ne. Em lê bine xudan. Ev e giring, ev e giring e mamosta. Belê. Yanî tesîra hey rast e dinya hemî xizmetê bo îngilîziyê dikin. Nûke li vê rê xizmeta îngilîziyê dikin, xizmeta erebiyê dikin. Bes li wê rê îhtîmala kes xizmetê bo me neket. Îden vê ev bime dafeek bit, palderek bit, em xwe bînin, em wel me bikin, em xwe xizmeta vî zimanê bikin. Ev erkê kî ye bara bitir? Ez du kesa dibînim. Yê du layena dibînim. Wek rewşenbîr em bik em xizmetê bikin, du wek desthilat. Wek desthilat jî hikûmet jî divê divê çi girîngekê pê bidit mamosta. Noke eke tu sehkê meselen her du layen ez nabêjim te em me çi nekiriye çi nekiriye Bes em miqeser in derheqê zimanê de. E meselen boçî? Meselen wek rewşenbîra me hewlêt kesiyê heyn. Dîf hewlêt kesiyên de rewşenbîran çi nivêsayn û bes mamosta me neşiya em vî elmê henê heta digel cîhanîbûnê guncînin, digel teknolojiyayê. Meselen me wî bi saytê de baş nînin em çi di xwe de tiştê de belav bikin sobeyî xelkek bişêt feyde çi berhemê me bînin. Me meselen heta vê domayê kê hewla katî kirin Hewla ka wekî dizana min Google Translation Google de Translation de Kirmanciya nav rastê kine tê de bê domayekî û Bakur jî leheja şêwezarê Bakur yê ev ê Kurdî Tirkî pê diaxivin ew jî teqrîben yê wek wergêran. Ev e mesela mamosta me çi kira meselen me eger me du me her du kan yanî meselen kiriba di vê sobayî îkî viya ba bizan em kî ne. Mesela bo mesela globalîzmê û cîhanîbûnê em kî ne me çi heye? Hindek kitêbê me dîtibin me nake em zimanekê çarçovekî ne wekî te gotî. Bes ev cîhanîbûne û teknolojiya şêt me bite. Welew karîgeriya li zimanê me kirî. Pitir xizmeta zimanê îngilîzî de, pitir çikî zimaneke. Em çawa diçin em çawa diçin mifayê ji vê teknolojî bînin? Di zimanê de. Zimanê. Vê em çi bikin mamosta? Ji bilî ku em vê em tiştî binivîsin Em binivîsin tiştî, çikî nivîsîn meselê akademî de ew giring e, nivîsîn me heben. Me ne axiftin tenê, axiftin feyde nake mamosta. Axiftin ne ku xirab e, ne ne ku em kêm dikin qîmetê, bes qî qîmettir bû meselê akademî nivîsîn in. Em nivîsînê dixwe mamosta çi lê bikin? Em nivîsînê dixwe teknolo meselen me website hebin. Website û me xetakê me heta bi sobayî wextê Êk bêt sekete kitêbêt me binivîsit fontekê me qet çi fontekê vê xizmet bide kirin ji layê çi ve ji hindek dezgehên akademiyê ser deselatê ve mamosta vê xişolê bikin. Ser deselatê bikin û piştevaniya me ne ew tenê piştevaniya me jî gel hebit em şin hêdî hêdî me tiştek hebit nuke vê her her Googleê veke îhtîmala tu te tu bişî. Jimareka kêma berhemî dest xwe ve bêxî, jê dera bêxî kurdî. Boçî ne ku yê theyn de, heta ta radekê theyn. Bes me neşiya em dê çawa bi çi fontî, bi çi rênivîs, çawa dê kine tê de sibayî xelk em xwe feyde jê bînin û xelkekî dî tir jî ji me feyde jê bînin. Ji ber hindê me xwe gel teknolojiyayê dîtina min û ne li astekê pê divîne. Ne li astekê. Ne, dîtina min. Belê. Dîtina wekî dî belkî ez xelas jî Wekî wekî boçûna te yekî akademiyekî, akademîsyenekî. Mamoste tu nabînî meselen zimanê kurdî nûkeyî li ber nemanê yan jî yê di xeterê de ye? Xwedê mamosta bêgoman bêgoman mamosta nûke zanî bo çi mesela bo çi metirsiyê de zimanê kurdî çikeke tu her zimanekî tiştekî bo nekî mamosta tu bo xizmetekê nekî dê metirsiyê de be tu metirsiyê de be heke tu bo xwe wek kes nekî di heta xwe de subê ihtimala xizana te gel neşit gel te bijît biçikê te bijît bave çi babe me hey ne me xaneke ne me ciheke ne me me nek çi nekî de bo Ziman ji westan e mamosta. Yanî vê tu bo bikî ziman wekî mirovî ye. Bît, geşe dikit yan dê berdewam mînit, zindî yan dê mirit. Dê çawa mirit mesela? Eger tu bo nekî dê mirit mamosta. Eger te xwe ge teknolojiya neguncand, te xwe nekire zimanekî zanistî, te ilim pê nehate xwendin, te nivîsî nebin, te çi jêderê akademî berdest nebin, îden ev zimana dê ji nav çit mamosta. Ma nebûna zimanekî standard. Ma nême zimanekî standard jî nîne. Ev jî muşkile ye ma ne? Ser mesela standardbûnê mamosta bêguman giring e hebûna zimanekî standard bo kurdî geleka giring e. Geleka giring e. Bes mamosta berî gavadî jî min amaje pê da. Meselen ew nîne eger me standard nebit em hema dest desta ji dapêlin. Bo çî? Noke du lehce du diyalekt zar me teyn. Di nav zimanê kurdî de aktîv in meselen. Ne ku êdî te nînin, êdî jî belê tên bes bave bitir nivîsîn vana ye. Eva diyalekta jûr û eva me û navara soranî. Nivîsîna bi te kirin mamoste. Çi mişkile bila her duk. Elmuhim zanist e em zanistî pê bigehînin. Em pemix bila her duk hebin. Nuke yê bî yê bî emr yê bî waqe. Yanî tu biçî sosyal medyayê de ragihandinê de her dukê te yin. Ev bare kurdî jî got Yani doktor tu tu pirbûna pirbûna zarava di nav kurdiyê de. Tu dibînî ev e zengîniyê yan jî lawaziyê? Ez bînim zengîniye. Zengîniye. Ez bînim zengîniye pirbûna. Eger standarek heba baştir bî. Bes bila me gelek lehce hebin. Ma çi ziman aslan nînin, çi ziman nînin heke lehce nebin mamosta. Bo zanîn. Çi ziman dinyayê de nînin mamosta. Me nêzîkî şeş heft 6000 û çiçek ziman noke me tên zindî. Çi ji van zimana nînin ku lehce nebin, diyalekt nebin. Yani zar nebin. Îden ne kêmasî ye. Bilek yanî ez berovajî dibînim. Hindî me lehce heban, hindî me lehce heban baştir bû bi zengîniya zimanî. Bo çi? Mesela eger em biçin, eger heta em biçin peyvekî ji zimanekî biyanî bixwazin, eger em ji lehceka kurdî bînin baştir e. Çimkî her çi nebit morgeka kurdewariya pê ve heye mamosta. Yanî Kurd. Ez me mecmeek nîne. Ev vî zimanî hemiyê xova bigrît. Mamosta manê mesela me çi got manê me gavadî got Kêmasî ji her du re xidme veyê teyên. Wek rewşenbîr me kêmasî nanê em hemî nekin stû hikûmetê de jî. Kêmasî ji reqê hikûmetê jî wekî giringî giring wek pêdivî giringî pê nedaye. Wek zan vija hikûmet bigire ji dezgehê rewşenbîrî bigire heta bigihete meselen ka bilindtirîn giringtirîn çê biryarê meselen çê meselen biryarê bidet bo vî zimanî ev zimana hosa bit hosa bit hosa bit mamosta. Bo nimûne mamosta ser behsa her dem mamosta ave kir. Wek kes Wek kes em gelek vê gavê bi setkine zimanê xwe bi zimanekî ne zimanê hema herêma Kurdistanê bi xwe de em nasekin wekî zimanekî zimanê zimanê meselen zimanê fermî şanazî pê bibî. Gelek delî serendê çi ye? Gelek xelkê mesekî yê yê piçekî wez'î wî madî xweş bit çi dikit bi çiyê xwe fekê de medresê de îngilîzî. Sekin mamosta. Xwedê be behsa vê jî kir yani bu waqi yani mamosta eve giring eve sebeb çi sebeb? Çunkî Sakî ma baş e ev me bo çi em meselen kurê dewlemend a zengîn a li îngilîziyê bin em wisa dîtî kurê hejar û feqîr a li kurdiyê bixwînin. Wehî ev ev fikre beyda bî bes em nabêjin mamosta. Yani welatîbûn bû hejar ama. Manê ev e mesele mamosta me waqeyê em çekê bêjin. Yani em şên vî tiştî. Bu mesele da texo çîna ye. Ev welê em ne wisa sekinê ke tu sekê domayê mamosta. Kî biçikê xwe bite medrese ka çikî medrese îngilîzî medresê taybet in ehlî ne. Herek ihtimala salê bi du milyona tu bixwînê mamosta. Ê hejar neşid biçikê xwe firekite wêrê. Dê firekite kî ji kayet kurdiyê di belaş. Mana welê hat. Eve kêmasî ji rexê kê ve mamosta? Ji hikûmetê. Ê manê eve ma mesela mamosta yani hikûmetê çi diviya ba çi kiriba? Yani ev zimanê henê wisa giringî pê daba ber me şirîn biba. Heke ber me. Uca zan kur jî. Heta zankoyê de mamosta. Baba zimanekî îlzamî. Ê mamosta ev e heta zankoyê jî te bawer bike gelek kitaba firid dikine wezaretê hindek mesela hindek meşar meşrî ena meşarî proje ne her bi îngilîzî firid dike. Nuke zanko jî çi girîngî pê nade. Yani zanko mesela em li herêmeka Kurdî me herêmeka hêj nav çar parça de me herêmeka bi xwe em ê hikmê xwe dikin me bi xwe girîngî pê nade. Wek zanko wek bilindtirîn dest cihê rewşenbîrî girîngî wek pêdivî bi zimanî nede. Ez serokê pişka zimanê Kurdî me. Ez dibêjim te ji bilî pişka zimanê Kurdî, Kurdiyê Kurdiyê di nav hemî pişkên diyê zankoyê de wek qîmet ne ne zankoyê girîngî pê daye û ne mamosta jî girîngî pê didin. Seke em bi nimûnekê ser dîne mamosta. Heke tu sehkî meselen sekî ev ev Iraqa pirax me ve nûke em parçeyê herêmekin ser Iraqê ve. Zimanê resmî wan zimanê erebî dike zimanê kurdî. Zimanê kurdî piştguh me xwe piştguh avêt xistî. Ew dê çawa giringê pê din. Me xwe em giringê giringî wek pêdivî giringê pê nadin. Ew dê ew çi mecbûr. Ewan nevê tema Rast neke tu sakî wê gavê tu sakî zimanê fermî Iraqê destûrê Iraqê de de zimanê fermî zimanê erebî ye Iraqê diger kurdî bes kurdî ewan me xwe giringiyan pê nadin. Ew dê çawa giringê pê din. Ev yek. Du mamosta sakê. Sekê ziman ke tu biçî teqdîmî xwendina bilind bikî li Mîsr û Bexda wana ser Iraqê ve mamosta hikûmeta merkezê Iraqê ve dibişte ez were teqîkirinekê bike piştîyanê zimanê erebî. Tu teqdîmî çi ixtisasê kî bişte were imtihanekê bike berî noke hebe ez dijmin noke jî hema heta gavê jî hema ka astê te yê zimanê sekê giringî bila îngilîzî hebet bila kompîter hebet were diwan jî kî bes vê tu erebî jî bikî ev ev sekê Wek di hikûmet î giringê zimanê xwe, qîmetê te zimanê xwe mamosta. Îden ta ku ez û tu jî mecbûr in giringê pê bidin. Ez tu jî naçine wêrê teqdîm na wêrê naxwînin îlla em xwe fîrî zimanê wan a bikin. Çikî zimanê wan def wan pîroz e gelek e. Bes me vêrê heye mamosta. Yanî pertû mebesta min yanî ziman heger nehête bikarînan xwe tu çend pertûka jî binivîsît Her ya ji xwe ye. Çawa bê debkarîna mamosta? Yanî em îstimal bikin em pê biaxivin. Ne ez zanê dibêjim mamosta çawa ev xwe ziman eger tu ziman bikar neyê ço xilas mir. Eger tu ziman bikar neyînî pîç bî xilas. Giring e bes şiya giringtir ji wê ew e. Yani vê giringî tu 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 bi xwe giringî bidî tiştê xwe mamosta. Yani te te 13 pertûk hene. Belê Te 13 pertûk yanî telîf kirî. Belê mamosta. Bes eger tu gel zarokê xwe bi îngilîzî biaxivî di malê. Mamosta ema ev mesele. Eger min bila zarokên min îngilîzî bizanin. Bila bizanin. Bila Kurdî jî bila erebî jî bizanin. Bila hemî zimanan bizanin. Bes bila ev zimane henê bila ev xizmeta hemî bo vî zimanî be. Bila biçin zimana biçin telîfa bikin, wergerana bikin, bila bes bo çi bit bo bo xizmeta zimanê Kurdî de bit. Ev e raya min e mamosta. Eger me bivêt em em xizmeta Kurdiyê bikin û vêtê vî rengî bin. Vêca vêt em wekî Em wek kes yekem car em her du yani her du layan kes û deselat hikûmet her du girîngiyeke me vê ziman kurdî wek ziman bimîn wekî wekî nasname bimîn wekî binemayek bi netewebûnê bimînin bidem her du girîngiyê pê bidin da em şên zimanekê zindî bînin eger ne em şên wisa ne eger biryareka dî hebit bila ku xwe zimanekê dî bînin wekî hindê wekî Cunûb Efrîqya wekî van dewleta hemî azad in. Yani mesela cara dibêjin mesela perwerdê nemûzecê Swêdî heye. Wanî ne? Belê mamosta. Îca zimanê welatekî dî bîn kine fermî. Û eger mesela eger wan qenaet van nebit vî yani barî nebit vî zimanî ku zimanekî ilmî ye. Min barî xwe pê hey mamosta. Min barî çi ziman nînin nebine zimanê ilmî. Eger tu xizmetê bo bikî. Bo çî Sûrî ev e Sûrî welat ev e welatê Sûrî Bo çi tobê bi îngilîzî dixwînin? Bi erebî dixwînin. Bo çi tirka îngilîzî tobê bi tirkî dixwînin? Mel ilm wextê Ataturk hatî mamosta bo zanîn. Wextê Ataturk hatî zanayê zimanî dibêjin 600 kelîme bi tenê di zimanê tirkî de mabîn. 600 kelîme mabîn. Mo kî zanî 600 heta 700 kelîme mabîn. Nemabîn. Nema. Dewleta Osmanî nema mamosta nema kelîme. Nema belê. Rabî gote rewşenbîrê dixwe, zimanvanê dixwe, şarezayê dixwe herin bo me bînin gotî me me qurna li dinyayê kirî me li vê dinyayê hemû em dest împeratoriyet bîne em. Herin bo me peyvê min sax kin. Ewan peyva bînin zimanê tirkî çêkin eve. Eve sala 21 de mamosta heta vê gavê. Herin peyvê xwe kom bikin eve. Eve teqrîben 100 sal e. Eve 100 sal e mamosta. Herin bînin, herin van peyva kom bikin. Eger we peyv nebin, şîka xwe zimanekê dî bixwazin, ev zimana naçe bid bimire. Na û nemir. Û nemir nûke jî yê nojdariyê pizîşkî tê de xwendin bi tirkî. Bes doktor ew welat bûn yanî ewa serbixweya xwe hebû, ewa hudûdê xwe hebû. Me jî hay nûke. Me çi heye? Me hezû me me perlemana hey, me hikûmeta hey, me zankoyê hey, me zimanekê fermî li vêrê hey, me em hemî tişt hey mamosta me. Hema em dewletekin nav dewleteka dî de. Me elemê xwe hey, me çişmekê me, çişmekê me vît em me wela hebit bo vî zimanî. Em vît me wela hebit, me întîma hebit bo vî zimanî. Ev vît me ev hebit. Rast em wek dewlet nînin, wek dewlet mamosta, em ne dewlet in. Em ne dewlet in. Yani vît madem em ne dewlet bin mamosta, bes em herêmek in wek dewletek. Em divît ev bo me palderek bit em pitir de heta mamosta em em çikê me dewlet in divît em pitir girîngî zimanê xwe bidin. Da da çikê wekî em zanin ziman ek ji binamaya dewletbûnê mamosta. Doktor tu nabînî meselen zimanê kurdî hindek ya ku bijin pirsgirêk têne pêşiya wê wekî wekî kolankî gelek cara. Yani hindek kolankî diaxivin yan jî Gelek cara di di dam û dezgehê mîdyayî de dek muzî hene yan jî meselen vekoler hene yan jî muhazir hene. Yanî bi zimanekî diaxivin ne standar e, ne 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 fusha ye, ne petiye ye. Ev nabî te yanî Xwedê me ez tesîra wê nîne. Yani tu ji dûra xwe yani mesela êk nuke em xwe ji mamosta êk ji wan em gelek wextê diaxivin peyvên biyanî gelek nav zimanê me de ye. Mesela peyvên erebî ne Gelek cara falan cara peyvên îngilîzî ne tê de heyn. Mamosta ez dibînim eger meselê di axivin de bit çi arîşe nînin di axivin de bit. Bes eger meselê di nivîsînê de bin nivîsînê de bit ez ez dibînim tiştekî giring e em giringê pê bidin. Meselê di nivîsînê de hindî em hewl bidin zimanekî petiyê paqij mamosta zimanekî yê nanê wekî berî min ez dibêjim berî fetreke min dît konferansek hatibû çêkirin li Soran Serhindê. Ser qedê çawa peyvên xomalî em pişîn mifayê jê bînin ji ne peyvên biyanî. Okey gelek peyv hene me ji bîr kirîn. Ey manê ev e mamosta. Zanî bû çima mamosta eger rewşenbîr eger ragihandin evan peyva bi kar neynin dê ji nav çin. Eger eger bête bikarînan eger hate bikarînan mamosta eger me ev peyva bi kar nate nav şûrd akademî de di nivîsîna de di ewêtiya de di ragihandinê de îrendê mînin. Ma ziman peyv çawa ne peyv? Peyv kengî mirit wextî bi nehte bikarînan. Belê. Heke peyv hate bikarînan mamosta tu dê ser rah dê teawut ser çê bid. Yani peyv em ça peyvê wer gelek peyv me înatin me çê kirin gelek rewşenbîra çê kirin mamosta înatin nav bes neman. Zî çûn neman. Bû çî? Çunkî bikarînan nehat nehate bikarînan nav xelkê de. Bi hendî peyvê te bikarînan cê xwe dikirin. Hendî nehate bikarînan zî ji nav çû û ne peyvê te mirî. Ez ê nimûnekî bêjim mesela zimanê ebrî û yabanî korî. Ev her sêk jî teqrîben hema ye li ber mirinê bû. Bes piştî welatê xwe ava kirin. Çêkirine. Zimanê xwe. Ez ser zimanê ebrî bû te bêjim mamosta. Zimanê ebrî te xweş nimûne êna. Zimanê ebrî hema her nemabî. Di dîrokê de eke tu sekî dîroka zimanan, dîroka zimanan mamosta, tu çi sekî? Dîroka zimanan de êkem ziman Mirî û sax bî ve zimanê ebrî bî. Ebrî wek ziman nema. Piştî wan dewleta xwe çêkirî û ez wekî ez zanim ez dibêjim malûmatê tarîxî ne dest deqîq çikî ne pisporiya min ne mêjû e. Ez dibêjim sala 48 ê bî xwedî damezrandina dewleta. 48 ê damezrandî. Da deqîq bin çikî. Belê. Da çikî pisporiya min ne tarîx e rastî bes ez zanim di vê fetrê de bî sala 40 de bî 48 ê damezrandina dewleta Ya bi xwe ola gelekî silav jî pê nekir. Dan pê dan pê nekir jî. Nekiba nekiba 48. Belê belê e. Gel wek dewlet wan bi xwe dewleta xwe damezrandî sekê mamosta. Hê wan giringî bi xwe da mamosta. Ev her behsa ez behsa bi tem ser kurdî tatbîqên vî tiştî. Ewan wextî dewlet damezrandîn çi kirin mamosta? Ziman nema bî zimanê ebrî. Çikî nema bî nema belav bî nav dinya hemî de. Cihî belav bî nav dinya hemî de. Ewana çi kir biryar da got em dê zimanê xwe sax kine ve. Rabî gotî em xudanê di vê erdê ne, em xudan em mana tu kî dizanî sina qalê gotin vana heye. Em xudan hezarat in. Me em berî em berî îslamê ne, em berî mesîhiyetê ne. Em berî em em ne, em hemî em bîn. Êde çawa me şin zimanê xwe çêkirine ve? Zimanê xwe sax kirine ve. Êd mêjûa dîroka zimanan de Yekem ziman tenê mirî û sax bî, zimanê ebrî bî. Çimkî giringî pê da mamosta. Nokê wisa zimaneke, nokê wisa nizba rewşenbîriyê li hevel li Îsraîl tu sekî mamosta. Berî fetreke min amarek dîtibî mamosta, 75 sedî xelkê wê dixwînit. Dixwînit, sekê mamosta dixwînit. Û zimaneke di wergêranê de jî ya xwîn hatî pêş, yanî yanî welatekî hatî pêş şeqê wergêranê be. Çimkî xizmet bi xwe kir û noke zimanekî zindiyet nav meydana zimanvaniyê de. Doktor Şêrzad Sabirî zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû zor spas bo te. Zor spas bo te mamosta gelek xwe ser çavan ser. Bînerên hêja spasiyek taybet jî bo pertûkxane û kafiya Vîsta li Duhokê. Û spas bo we jî ku we li me temaşe kir. Heta jivanek dîtir bimînin şad û serfiraz.